Komîsyona Lêkolînê ya Sûriyê ya Netewên Yekbûyî bi raporekê ragihand ku pêla tundûtijiyê ya li Sûriyê bilind bûye. Gelo li herêmên Kurdên Sûriyê rapora Netewên Yekbûyî çawa tê nirxandin? Evîn Cuma, Seroka Komela Mafê Mirovan ya Herêma Cezîrê dibêje ku di raporê de daxwaz ji Tirkiyê hatiye kirin ku rê ber sûcan bigire. Lê li gorî Birêz Cuma ya rast ev e ku komîsyon di rapora xwe de gotiba Tirkiye sûcdar e. Yanî mexeza me ser raporê bi vî rengî ye ku gi dawa wan ne ku gi Tirkiye sûca pêşiyê bigire. Gerek ceza bibe li ser van sûcê tê kirin ji ber ne şaştîn dibin. Bi rengekî mumenhec dibin û dibin îşrafa wa û heta di gelek ciya bi destê wa di bi rengekî mubaşer dibe. Komele û rêxistinên sivîl dibêjin ku herêmên Kurdên Sûriyê jêr kontrola Tirkiyê de binpêkirin û revandin û girtina Kurdan bi rengekî sîstematîk tê kirin. Rêxistina Teazurgo guhdanê dide qurbaniyên şerê navxweyî li Sûriyê amarên binpêkirinan girtin û revandinê bi taybetî li Serê Kaniyê belge dike. Em werin devera me yî Serê Kaniyê û Girê Spî 90 kes hat girtin di sala 2023 de ji wa kesan ji wî 90 kesê ha 25 tenê hatin berdan êdî hînîn di zindana de ne. Ji wa 25 kesê hatî berdan jî ji wî notî 23 kes rastî îşkenciyê jî hatibûn li wa divere. Ev jimareke pir mezin e. Ji wa du jin bûn, 12 zarok jî bûn. Di raporê de operasyonên artêşa Tirkiyê yên li dijî Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD jî cî girt. Li gorî raporê Tirkiye êrîşên ezmanî birine ser navendên enerjiyê û ev binpêkirina zagona mirovî ya navneteweyî ye. Ku bi qasî 1 milyon kes bi hefteyan tî û bê elektrîk hiştine. Rapor diyar dike ku di êrîşên dirûnî de sivîl jî hatine kuştin ku êrîşên bi wî rengî dikarin weke tawanekî şer werin tomarkirin. Netewên Yekbûyî didin zanîn ku di nava aloziyê de li Sûriyê 16 milyon û 700 hezar kes li benda alîkariyan in ku ev ji destpêka krîza Sûriyê ve hejmara herî bilind e. Rapora Komîsyona Lêkolînê ya Sûriyê ya Netewên Yekbûyî bi rengekî erênî li herêmên Kurdên Sûriyê hat nirxandin. Ku tê de binpêkirinên dermafê Kurdan de hatiye naskirin, lê rexneya wê jî heye ku Tirkiye sûcdar e ne bêalî ye ji van binpêkirinan. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.